Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê Jivanê Kewê. Tewerê me yê vê carê li ser edeba netewî ye, doza xizmeta kurdî de dê vê babetî vanaya xwe dê gengeşe bikem gel nivîser ê zor berêz Nîşan Bamernî. Mamosta hîn gelekî bi xêr hatin evê dîdarê. Gelek spas. Ez gelek spasiya we dikim serî de berî pirsyara te bersiv bidem. Bi xêr hatina yanî vexandina min bo bernamê hewe û her wesa spasiya wan hevalê li pişt kamîrê dikim û Badînan TV hemiye bo cara yekê ez tême wêrê. Hêvîdar im Badînan TV roj bi roj baştir û zêdetir bi ser kevt û berhemê baştir nîşa xelkê me bidet. Zor spas. Derbarey edebiyata ya edebiyata Kurdî di xizmeta doza Kurdî de çawa tişêtin harîkariya doza Kurdî biketin. Belê. Ew xwe bidîtina min yanî edebiyata mirov behsê edebiyatê diket û doza Kurdî diketin êdî doza Kurdî û edebiyata Kurdî û kulturê Kurdî û çand û her tiştê Kurdî hemiyê pêk vegirê detin. Çi ji çîroka bigire, ji çîrvanoka bigire, ji meteloka bigire, ji zûgotnoka, pêkenoka û heta digehîte roman û helbest û efsane û şano yani ev tişt hemiyê hemiyê bi xwe ve digirît. Ev ê henê jî Bi rengekê giştî yanî meseleka netewî bi xwe ve digirîtin. Ji ber wê jî ez bêjim ji bo meseleka netewî wextê mirov behsê edebiyata kurdî dikete niyaş min ve berî her tiştekî edebiyata kurdî ya devkî serî de bi hezaran sala ya şiyay xizmeteka geleka mezin bo doza kurdî biketine bi taybetî bo mana ya ya kurda ji ber ku Em zanîn rewşa Kurda û rewşa Kurdistanê hemî ya ya çi barûdox da ve bi hezaran sala ya em şên bêjîn bi taybet van sed salê dîmahîkê. Belê. Ji ber wê jî wek edebiyata devkî xizmeteka hera zêde ya mezin kiriye em eger bes behsê dengbêjiyê bikin dengbêjiya ya ya Kurda û Ji bilî evê dî weriye bêye strana û helbest û ev dî. Yanî mirov şê dibêjîtin serî da edebiyata devkî xizmeteka geleka mezin a kirî û heylay Kurd bi harîkariya vê vê edebê xwe yê devkî heta nûke li ser pêt xwe bimînît û navê Kurd û Kurdistanê heta nûke may. Wekî dijî erek em behsê edebiyata nivîskî bikin. Ew jî salêt 15 yanî sed salê 15 û 16 û 17 û heta diyehîte 18 û ji wê rê pê de jî êdî ew berdewam berdewam bûye. Ez bêjim saya saya wan nivîskarêt mezin û hêja însanêt mirov şê dibêjîtin mirovêt pîroz wek Eliyê Herîrî, Melayê Cizîrî, Feqiyê Teyran, Ehmedê Xanî û gelek evê dî yê navê wan herê zêde tête pêş bi rastî gelekê diyê tên navê wan hemiya nahête bîra mirovî. Bes eger ez bêjim ew nebana beriya 200, 300, 400 sala Ev rûke belkî me ev edebê nûke hey belkî em em neşiyaba li vêrê jî evan hinde qeder pirtûka li bajarekî wekî Dihûkê bibînin. Ew jî dîsa ya ji min ve xizmeta hera mezin ji bo edebê Kurdî, bo xizmeta ya ya doza Kurdî edebê Kurdî yê kirî. Edeb û çand û kulturê Kurdî yê kirî, devkî û nivîskî. Belê. Yanî edîb û nivîskarên Kurda çawa çawa mijarên netewî kirine di xizmeta doza xwe de? Yanî çawa pirtûkê xwe yan jî di pirtûkê de mesela bi romanê eger em behsê romanê bikin yan jî em behsê helbestê bikin çi mijar wisa nivîsa ne heta xizmeta vê dozê hatiye kirin? Min yê nivîs nivîskarê me ez yanî ez nabêjim ez wekî nivîskar hêşta xwe nabînim bi rastî. Bes bi giştî bi giştî Em yê şiyan hestekê netewî yanî çê bikeyn. Hestekê netewî em em ê şiyan çê bikeyn nav Kurda bi xwe de. Bes dîsa ez min divêt vegerme wê dirkê ve dîsa hestekê netewî em şiyan çê keyn lê ya giring em neşiyayne eqlekê netewî çêkin. Em neşiyayne mejiyekê netewî çê bikeyn. Ya ji min ve ev e ev e geleka giring giring e di vê dirkê de. Ji ber wê jî me hestekê netewî hatiye çêkirin. Taybet em bêjîn helbest, stran. Sirûdêt netewî wek Şivan Perwer û wekî gelekê din. Me ya şiyay hestekê netewî bi xwe çê bikin bes em neşiyayne xizmeta ya doza Kurdî da bîn ya heta xizmeta edebiyata Kurdî da bîn. Ji layê eqlî ve? Ne ji ber ew mesela yê ji layê eqlî ve bes bes em bigehînîne xelkekê din, em bigehînîne welatê din, em şên hemberî dijminê xwe me tiştek kirbîtin rawistiya bîn, em neşêne vê yekê bikin. Ew jî bi dîtina min wek tu dibêjî mesela eqlî, em neşêne eqlekê netewî çêbikin, eqlek mejiyekê netewî çêbikin ku em bizanî em em qîmeta ya ya edebiyata xwe jî bizanî bi rastî. Ez ez wesa dibînim. Yanî ya ya hera pêdivî mil bi milê edebiyatê ve mil bi milê nivîskarê me ve ez bînim eqlekê kurdî, mejiyekê kurdî yê netewî pir pir giring e em ser wê rawestîn zêdetirê. Yanî edîb û nivîskarên kurd neşiyayîna vê rolî bileyzin Ew ê ku meselen eqlekî kurdî dirust bikin û takê kurd han bidet ku wekî netew tefkîrê bikin. Ekîd, ekîd. Yanî ne ne bes em em bêjîn nivîskar. Bêjin dereca dereca yekê dereca yekê roşenbîrê roşenbîrê me dereca yekê ji ber ku Eger em hinek em pîçek hizra em hemî gava behsê desthilatê dikin û behsê evê dikin lê eynî wextî ji de desthilat jî ya ji me çêbûyî û wek roşenbîr wek nivîskar eger em nekevîne bin bandora nabêjim desthilata bes bin bandora hindek aîdolojiya yê vî alî wî alî wî alî henê ez bar kem em dê çêtir şên xizmeta ya ya wek nivîskar xizmeta ya edebê kurdî keyn û xizmeta doza kurdî jî keyn. Seyda yani gelek cara yani gelek welata jî hindek hindek ji van welata xas evên bintest yani edeba xwe bi kar aynayn kar înayne wekî çek. Belê. Dîtina te yani edeb dibîte çek mirov bişêt berevaniyê ji xwe biket. Ez xwe yanî berî her tiştekî bû min ez ez xwe pêşmerge bûm. Pênc sala pêşmerge bûm bes çek belkî wekî bû berevaniyekê mirov şêt xwe parêzî bi taybet jî wextekî belkî me şaba xwe parêz bes ev rû ke ez bînim êkcar heta bi çekî tu neşê xwe parêzî jî. Ez bêjim edebiyat û çand û kultur û û bingehê yê yê her miletekî girêday evê tenê ye. Tu çay evî çekê edebî yê kulturî yê yê çanda xwe tu tu wî çekî bi kar bînî wek bingehê netewî ew dê tu şê serpêt xwe rawestî û dê rojek jî hêt ez bawer dikim serkeftin dê em soger bîtin. Bes heger tu vî ji dest bidey bi rastî jî ez ez dibêjim Belkî miletê Kurd jî di heliyanê de bît wekî gelek miletê dî li van devera heliyayên û çûyne. Yani yeke mirov berexide te dîrokê Kildanî, Aşûrî, Siryanî û gelekê dîn gelek miletên din sebebê wan ê serekî dest ji berdana ya çanda xwe ye, ya reseniya xwe ye, ya kulturê xwe ye. Mirov bi wê çand û kultur û hebûna xwe şêd nîşa xelkî bidetin. Ji ber wê jî ez bêjim çekê herê mezin, çekê herê pîroz bi rastî jî edebiyat e, çand e, kultur e. Bes dîsa ew em em yeşiyan bikeyne çekê parastinê. Yani em neşiyan bikeyne çekê bi serkeftinê. Me çi ferqa herduka heye Seyda? Me ya şiyay bi vî zimanî, bi vî kulturî xwe parêzîn wekî Kurd heta nûke bibînîn, bimînîn. Bes wekî min berî nûke jî îşaret bide em neşiyayne vî zimanî, vî kulturî, vê çandê, vê vê edebiyatê bikeyne çekekê ne bes yê yê xwe parastinê, berevaniyê bikeyne çekekê bi serkeftinê. Em şên bi wê rêyê bi ser kevîn û mixabin Nizanim ez yanî gazinda ji xwe bikim, ji xelkî bikim, ji desthilatê bikim. Wê xalê jî bikin ku bi dîtina te Kurdan serkeftin li kîrê de înayîne û şikestin li kîrê de înayîne. Bila em ewil edebiyatê de. Edebiyatê de. Em dê behsê serkeftina bikin. Piştî hingê em dê behsê şikestina bikin. Edebiyatê de ez bar dikim wekî min got meselek devkî me serkeftina înayî meselek hestên yên netewî û ew di edebiyata xwe de serkeftinê di başî me îna ez bar dikim Kurd yek ji wan miletan e yê şiyan wek wek helbest ne kêmtirî miletê diyê dewr û ber bûyne. Yani yekê mirov berexe dê tê ji wextê Melayê Cizîrê û Hafizê Şîrazî wana mirov dibînî din Kurda jî milmilanê ya digel wana kirî. Yanî tu wî warî de şiyan Ehmedê Xanî berî 350 sala behsê netewê Kurd û dewletbûnê û yekîrê û mixabin heta nûke jî axaftinê wî gel gorê wî yê hatîne veşartin û nehatîne tiştek nehatiye bi cih înan cihê daxêne evê evê henê hemî. Em ê şiyan vê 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 yekê bikin. Bes Edebiyata me gelek û geleka feqîr e di warê zanistî de. Heta ne di warê zanistî de. Di warê perwerdê de perwerde xaleka hera giring e bo bo pêşkeftina her miletekî. Bingehê bingeh te nebîtiyê perwerdeyê bingehekî rast û dirist ser ser binemayekê demokrasiyetê, azadiyê, avakirina take kesekî bi azadî bi rastî jî Yanî ez ez bînim paşa paşa roja wî miletî ne paşa rojeka ya ya serkeftiyana yan jî eger eger tiştek hebî jî li wî astê pêdivî nabîtin. Ji ber wê jî ez bêjim van her du buara de hem yê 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 perwerdeyî û hem yê zanistî em gelek feqîrîn eşim bêjim em şikestî ne. Yani me pê de şikestin înaye. Me şikestin me şikestin înaye. Yani heke me şikestin neyna bî jî Ku Ereb dibên az'aful îman yan Îslamî dibên az'aful îman yanî wî wî astekî wesanîne mirovî umêdek heta nûke yan jî hîviyek pê hebîtin vî biwarê de. Belê. Eger em yanî bi giştî behsê bikin em yanî nivîskar û edeba Kurdî li astê pêdivî bû ku Li gor dîtina te yani taban li astê pêtiviyê yan jî hîn kêmasî hene yani neşiyaye wê rolî bigêrî ew rolê jê dihate xwestin. Tu zanî helbest helbet mirov ne tenê mesela mirov gazinda biket sûçêt me tenê ne. Mirov zanî din rewşa Kurda berî nûke jî me behs kir, rewşa Kurd tê de jiyan, rewşa nivîskar û edîbêt Kurd tê de jiyan. Rast e yanî ew rew jî dîsa hêlîtin tu bişey edebiyeteke baştir hêşta biafirînî li gor gor rewşa miletê xwe. Ez bêjim em ê şiyan tiştekî bikin. Wek te mirov ev rû ket bînîtin bi hezara kitêb pirtûkê Kurdî derdikevin bi hezara Govar û rojname û ew ê derdikevin. Ev e nîşanên serkeftinê ne? Ev e nîşanên baş in yanî tu dibînî? Ev e nîşanên baş in. Bes li wê rê jî ew lawaziya li wê rê heye yan ew leng û lêwaziya li wê dirkê heye. Em neşiyane van tiştê tenê ji giva vêrîn. Em neşiyane tiştê baş û xirab ji giva vêrîn. Ez ez dîtina min Biraderek me hebû Îbrahîm Zaxoyî digot nê li def me bû li Swêdê. Yanî û xalekê min jî li vêrê bû. Min got ez jî gelek heş nivîsandinê û serî de bû. Gotî xalo gotî hema tu her tiştekê yê bi kurdî binivîsînî nûke bo me yanî tiştekê mezin e. Bo zimanê me tiştekê mezin e. Bi rastî jî ew tiştê hatîne nivîsandin ez çêm bêjim xirabî û başî ve dîsa baş e. Bes ya giring tiviya vavartinek hebîtin ew jî bi rêka saziya bîtin, bi rêka yanî saziyet yê yê Yanî vavartinek heba kesên rexnegirên pispor heban gotana eva ya baş e û eva ha xirab e. Ekîd, ekîd. Divê tiviya ev tiştê baş vê carê yê baş eger ew vavartin hebît ew ê baş di cihê xwe girît yê ne baş jî Di hudûdê xwe zanît. Di hudûdê xwe zanît yan jî di ew jî bere xidete xwe diyar e ka min çi kêmasî hene. Wextê ez karekî bikim ez nezanim min çi kêmasî hene. Bo min min karekî gelekê başî kirî. Bes ew bi xwe belkî wekî gotî ek muxtar bû heft salan dilê xwe da muxtar bû zanî. Ev e muşkîla me mesela me ew e. Em hemî muxtarîn em hemî dilê xwe da bes em hemî jî nizanîn em em li kîş astê ne em li kîrê ne. Belkî kitek vêrê yan wê dirka henê. Bes li wî wî yanî wek gor pêdivî ne li astê ne li astê pêdivî ye. Wekî min got ez nabêjim ne li astê pêdivî ye me me roman nivîsê baş nû kêdiya bû meselen Bextiyar Elî romana wî li Almanya hate yanî weke romaneke ya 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 pirastî ya ser vî demî baş digunciyêtin. Mihemed Uzun gelek roman ne bes bi Kurdî Bi Swîdî jî kê nivîsîn bêjne yanî nivîskarê Kurdî û Swîdî yê hatî nekirin. Ekîd ekîd. Bes dîsa jî ez dibêjim bi rastî tiviya ev ev karê tête kirinê. Hindek mafê van kesan, van nivîskaran bihête diyarkirinê. Her êk li kîrê ye, li kîj qonaxê ye. Ew tiştekê gelekê giring e. Em neşiyayne, em neşiyayne wê bikin. Seyda yanî hozanê hindek şair ez dê mîsalekî bi te bêjim meselen Bedirxan Sindî, Doktor Bedirxan Sindî meselen Mueyed Teyib Di hindek qonaxên jiyanê de şi'rê wan bûne sirodên şoreşgêrî, niştîmanî. Baş e, ya taban hindek qonaxên tevgera û xebata gelê Kurd de. Tu nabînî ev e yanî serkeftin e. Yan jî nîşaneka baş e di wek edeb cihê xwe di nav miletê xwe de bînît. Ekîd. Wextê Mueyed Ka çawa stranên mesela şi'rên Mehmûd Derwîş bûne stran û Marsêl Xelîfê û Feyrozê wiha digotin nav Ereba de. Evan jî heman yanî heman heman şi'rên Bedirxan Sindî, Tehsîn Taha û Eyaz Yosif û hemiya digotin. Ekîd, ekîd. Ekîd serkeftineka mezin em berî nûke jî îşaret û pêrê de em pê ve mayîn me xwe pê ve girtî serpê xwe rastiyan eve ye. Ez li vê dirkê ez ez ê biçîk bûm wextê min got Xuda helbestê yet Kak Mueyed Teyib, Bedirxan Sindî, Ebdurehman Mizûrî, Mehsin Qoçanî, Mehsin Qoçanî gele car gota min mam were def min ka te çi vêtin ez ê ez ê harîkariya te kem ez ez ê gel wana mezin bûm û heta li hindek ciha Me hindek dirîşmêt wesat înane xarê wextê rijema Be'es û ew bûn û hindek camêrêt fehma bûn tê digeştin zanî em xîngerim bûn. Me hindek tişt wesan gotî gotim em ez wê ve dibirim gote were birayê min hêdî hêdî haj xwe hebe zanî dê tûşî mişkîla bî tu zanî. Yanî ev tiştê henê taban eve ez xwe yê digel wî jiyayîm û wekî dibêjim mirov tiştekî gel gel bijîtin gelek Mirov çêtir hest pê diketin serkeftin heye an nîne. Ekîd hebûye û ekîd eger eve nebana û eger stranê Şivan Perwerî û Can Hacoy û yêdî û yêdî ev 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 sirûdê nîştîman perwerî û ew nebana belkî ez nûke ne ew ew nîşan bama yê ev hesta netewî hûsal def min çê û serkeftinek gelek mezin e. Lê dîsan dîsa ez dîsa vedigerme ve her karekî mirov biket her serkeftineka biketin mirov tiviya li wêrê nerawestîtin û mirov tiviya berdewam berdewam bîtin bo baştirkirin û serkeftinê yê baştir û mezintir. Yani heta tu nû keberexe bidê ma ev ne serkeftinek mezin ev e sih sal e. Em li vê dirkê û em wek dewlet û perleman û hemî tiştek me heye. Bes aya Van sih sala da ev serkeftina heme bi dest ve înay, me çi ji wê baştir lê kiriye? Me di edebiyata xwe de me ev serkeftinê di mezin înay, me qonax bi qonaxê ye tiviya tu her qonaxekê tu tu ser dikevî qonaxa baştir tu tiştekê yê yê nîtir yê bîniye bîniye pêş. Me me em neşiyane vê çendê berdewam pirêve bibin. Seyda Bara bitir meselen hindek milet hene wekî miletê Amerîka Latîniyê yê navdar in bi romanê. Yani bi romanê xwe wekî nasname bi xwe çêkirine. Belê. Garcia Marquez û Borges û heta Dumahîkê. Paulo Coelho xwe xwe Nobel wergirtîne adaba de. Rast. Miletê Kurd kîj rekezê edebî bara bitir hatiye pêş şano yan jî roman yan jî şiir yan jî eger em behsê Tewerên yan jî rêgezên hunerî bikin wekî sînema. Nivîskî tenê yan? Nivîskî eh bel. Kîj bêhtir yanî xudan bandor bûye? Ez bêjim helbest xudan bandor bûye ji kevin de û me ji kevin de jî helbest yanî berî bi seda sala me me hebûye û cihê xwe gelek baş kiriye û helbest jî tiştekê yê rojane bû bi sanayîtirîn tişt bû ew tiştê te divêt bigehîniye xelkê xwe bi sanayîtirîn tişt ew bû ew hestê netewî bû xelkê xwe çêbike ew yek Stran, stran jî dengbêjî stran bes wek nivîskî helbest û wekî dî te behsê sînemayê wana kir vê dîmayîkê ve sînemaya ji min ve tiştê herê herê yê yê bilind e yê baş e û destpêkeka sînemaya ya baş me ya hey ez yanî ji dil jî Ji dil û can ez spasiya wan kesan dikem ew ê nûke karê sînemayê dikin û ew wextekî min jî diviya ez wî karî bikim gelek ji mêje bû. Heta bo me ewê dî jî hatin ez biçim gundê me Hed Finûn Cemîl e Peymanga Hunerê Ciwan li Mîsil bixwînim û ew. Sera wê rê ji dilê min jê sar kir gotî dê tu ça çi digel evê te televîzyonê derkevî dê tu çi digel wan a yanî derkevî rûniya xarê digel van kiçika û jinan û nizanim çi bikevî hetka me bey zanî. Şerm bû eyb bû yanî. Şerm bû. Bes ev rûke hel min min ew hewl jî gelek da wextê çûme çûme Rûsya li wê dirkê min dîmayekê ez çûme sehafê min diviya biçim sînemayê derhênanê ez gehiştime sînaryoyê paşê em ê heyne ser wê rê jî ser mesela vê ewê diyê. Yanî tiştekê şerm bû bi rastî bû me bes nûke ez bînim ev sînemakarêt nûke me heyn derhênerêt me heyn. Cihê rêzê ne û bi rastî jî em tiviya em tiviya rêzê li wan bigirin em zanîn ew ew çi însan in û ke ew çi digehîn bo miletê me digehînne dinyayê. Ya her apsanahî geleş ji romanê jî gelek gelek giringtir e ji hemî warê me yê edebî sînema tiştekî gelekî mezin û pîroz e. Te roman jî nivîsiye Vînzax. Taban em dê behsê vê pirtûkê jî bikin bes piştî ez vê pirsyara hev bikim. Belê. Çi asteng li pêş Kurda hene meselen wekî yanî hê til pêşiya edebê wa dirawestî. Gelo em dikarin bêjin fere devokî ev êk ji va astengan e? Fire devokî ez nabînim yanî astengeka ew ê dî bî ji ber ku mesela devoka da bêjin ez çim bêjime te her bajarek her gundek wekî êdî naxivî Dihokê wekî Zaxo nîne Zax wekî Amêdiyê nîne wexte ez êk min gulekê Bamerî dî ez zam ev ê Bamer niye Zêwê du kîlometre bi rexme ve ez zanim ev ê Zêwe ye yanî mesela devoka ne hîç pî şiklekî ez nabînim asteng ew bin çêdibît mesela Ya ya zarava. Badînî û Soranî û Zazakî û Tu behsê zarava ya dikî. Zarav, yanî zarav û devokên Kurdî. Ne, zarava jî ez nabînim, zarava jî ez nabînim yanî gelek astengiyeka tiştekê pîçek ew jî dîsa tab helbet zehmetiya xwe ya hey. Lê zehmetiya ji hemiya master û nehêlaye Ew zarave mesen bijîn ya hera hera giring vê gavê dibistana da perwerdê da tê tevkarînan zaravayê yê kirmancî ye yê bêjin yê me yê yê kirmanciya jûrî û yê dijî soranî ye û mixabin mixabin tiştê gelekî yê herê bi zehmet ew du alfabayet yet yet kurdî yet cuda cuda alfabaya ya aramî ya em nûkel dihûkê pê dinivîsîn Wekî ereb û farisawan e û alfabeya ya latînî bakur û rojava û bi hera pitir kurd wê alfabeya dinivîsin. Ev hanê nehêlaye em em şên wekî ev zaravayê tenê yê terê serekî tiştê ê ku du bixînîn, pîçek ê ku du bigehîn, nêzîkî ê ku du bibîn. Ya astenga hera serekî ew êk. Astenga dijî ya ji min ve ya serekî dîsa jî ez ê vegerim ser me dam û dezgeh û yêt ew ê pêtivî nînin ku xizmeta zimanê kurdî biketin. Mesela ez bêjim li Swîd vê gavê dezgahê serbixwe yê taybet girêdayî bi zimanî ve ye. Wextê ew dezgeha tirîn texarê peyveka nî tê tiştekê nî hête afirandin navekî bû navek bû tête danandin ew dezgah êdî biryarê li ser detin wextê ew kete di qanûn qanûna hey. Tu zanî, divya qanûn hebîtin. Ev evan tiştê tenê serrast biketin. Ne ez bo xwe bi keyfa xwe peyvekê li vêrê çêbikim û êk li bakur peyveka dî çêbiketin û her êk bi keyfa. Yanî ew dezgehek heye taybetmend e bi va bi va mijara. Taybetmend e. Û pesend jî dike. Qanûn e û wextê ew pesend dikin jî êdî ne serok, ne melîk, ne kes temam hemî Yani şûnê wî dezgayê. Tamam, tamam. Tamam wextê wî wê wî ew biryar da êdî her kesek wê biryarê cêbecê diketin, wê peyvê cêbecê diketin. Bel. Seyda te romana Vînzax nivîsiye. Ev romane ez hez dikim tu hinekî bo me û bînera behsê romana xwe bike ka ev romane te kengê nivîsaye û bîroka nivîsandina romanê çawa li dev te peyda bûye Naxwasim tu li welatekî dijî, welatekî Ewropî wekî Swîd ka ew ê seqa wêrê çi bandor li te ser te hebûye? Xwedê seqa wêrê hindî bijî sare heyva 11 wextê ez hatîm du heftî nêzîkî sê heftiya 18 derece 18 pile di bin bin sifrê da yanî wan du sê heftiyeka 16 hevde 18 bû gelekî sar bû bes Heta nûke jî û ev ev nêzîkî seh salane jî ez li wêrê sermaya wêrê û û cemed û û. Yani 18 derece û 20 derece di bin sifrê jî de lê germatiya min hemî ez hêşta ez ji vê axê dibem, ji Duhokê dibem, ji Bamernê dibem, ji her çar parçeyê Kurdistanê dibem. Ez ez min ji wê re ev vîna vîna vînzax jî yani ev ev romana hem. Ew bi xwe min di serî de helbest û ew min min dest pê kir û hêj ez gelekê biçîk bûm û ew ê min ew helbestê di biçîkatî û gelek çîrok û tişt min nivîsandibûn, gelek metelok û ew min nivîsandibûn. Wextê xwe de min li vê rê pîşesazî dixwend ez bêjim 200 tê hebûn. Gotinê di mezina yan jî pendên pêşiyan min dabûne mamosteyê hêja Ehmed Abdullah Zerûyî. Tu wextê xwe de bes mixabin ew hemî di enfala de ew tişt hemî çûn ez pêşmerge bûm ez li rexê bêjim yê yê Xakurkî û wan devera bûm ew ew tişt hemî neman piştî wê her ew ew hez min hebû min helbestê dest pê kir dest pê kir dîmahîkê min berî nûke gote de ez çûm min viya ez ez bibime rejisyor min viya ez bibime derhêner yanî akter di sînemayê de kar bikem. Ez çûm mixabin ewa min diviya nemabû gotî me hemiyet xilas kirîn û me bes sînaryoya mayî. Min jî bi heyata xwe sînaryo nenivîsandbû. Bes ez çûm du heftî dane me got sînaryoyeke here binivîse û were em ê bere xidênê. Em 15 kes bûn kurekê dî wî li ragihandinê kar kiribû berî hîngê jî yê Rojhelatê Kurdistanê bû. Welhasil min sînaryoyek bû nivîsî. Û ew sînaryo ya nûke bûye Vînzax sala 1990 bû. Li dev min mabû ew sînaryo. Piştî ez hatîme Swêd ez gelek mijîl bûm bi xwe ve, gelek mijîl bûm bi xwandinê ve, bi karî ve, me mal pêk îna. Yani eger ez bêjme te min du sala li Stockholm xandî, du sala li Uppsala zanîngeha wê rê di ber şolê re, salekê zanîngeheke li bajêrê me bi xwe û vê dîmahîkê jî piştî korona hatî bîstê û 21ê edebiyata Kurdî wek Bawernameka ya ya mamostayê Kurdî yê zimanê Kurdî li Unîversîteta Artuklu Unîversîtî li Mêrdînê. Belê. Yanî ew ê tenê hemî û kar wekî min berî nûke gote te em bi xwe wextî bi miçînka ji erde dikêşin heta bi dest me dikevîtin. Ew gelek ew zehmetî hebûne em em mirov bişêt ew tiştê me me diviya em bikin. Ev vînzaxe Bo verêja bo verêja hene. Bo min çawa ew ê diyek çê bû min hindî hizret xwe kir hevindek heval vêrê bûn got were em sînaryoya harîkariya me bes min ew wext û ew ê dî nîne min got bo min ji hemiyê baştir ez karê hema nivîsandinê bikem ez bi tenê serê min rehettir e ne hêve û ne wêve çend kengî min wext hebû Ez ê dest avêjimê. Ew ji wê rê çêbû. Bi car ez min gelek ew sînaryo guhirî û guhirî dîmahêkê min got baştir e ez bikeme weke. Ji ber wê rê jî hindek heval biradera gelek ya xandî birexdê gotî em 20 sih ber perekê ewlî dixîn em nizanîn mesele çi te kîrê. Ez zanim yanî hindî wesf û hindî wêneyê ewî dîtî de hebûn yê yê sînaryoyê û ew ji ber wê Bi vî vî awayî çêbû bes dîsa jî eve romana min a yekê ye. Pîroz bît. Kêmasî û ew dê hebin gelek spas. Seyda em spasiya te dikin û dîwana te gelekî xweş bû û germ bû rastî me hez kir bes demê me nema zor spas bû ku tu vê xelekê mêvanê ji vanê kevê û zor spas bû te. Ez jî gelek spasiya we dikim dîsa û min divêt Peyva xwe ya dîmayekê bêjim ez hîvî û roja ku dibêjin ez gelê me dikem, xelkê me dikem, xwedî li çanda xwe, li kulturê xwe, li zimanê xwe, li edebiyata xwe derkevin. Bawer bikin, bawer bikin me bi hezara tank û top û debawe û teyare jî me hebin, em neşên xwe û miletê xwe rizgar bikin. Eger em çand û kultur û Zimanê xwe, hebûna xwe bi wê re îzbat nekeyn em neşên bi ser kevîn. Ez hîvîdar im em vegeriyanekê li xwe bikeyn, li zatê xwe yê take kesê xwe bikeyn di vê meselê de. Spasiya we dikim gelek. Spas bo te bînerên hêja, spasiyek taybet bo pertûkxana Vîsta li Duhokê û heta xelekek dîtir bimînin jêr çavdêriya xwe de.